الدردورا باجاروکê Merah li parêzgeha gundewarê Şamê mûsimê çinîna gula Şamî dest pê kiriye. الورد الشامية هي ما شاندنيا قولا شامي جبابو كالين خوا ورقرتية بابو بابيرين من اف قول دشاندن اف قول بويه چافكانيا دهاتا من سپاج خوديرة روش باش در باز دبه ما ايسال برهمكي باش شني بريا درمانو افدانا باش مكاري برهمكي باش دست بخن Vê malbatê bi çandina sêsed takên gula Şamî dest pê kirine. Niha baxekî berfere hilbawan heye. Berhemekî baş bi dest dixin û bi rêya gulav û rîşala gula Şamî debara jiyana xwe debîn dikin. بعد امن جنيه من جيبه پشتی چینینê em berhem tînin vê derê. Qonaxa yekem pelên gulan ziwa dikin. Qonaxa duyem dest bi guvaştinê dikin da ku ava gulan bi dest bixin. Sêzde salên şerê navxweyê Sûriyê bandoreke xirab li karê cotkaran kiriye. Lewra, rêxistina emaneya Sûriyê bo geşepêdanê, piştevaniya cotkaran duarê debînkirina tov û keresteyê çandiniya gula Şamî de dike. بعد هاي الحرب المضنية والتجديد بسدما شر کارەسەتبار û nûkirina cezayan ku bûna astengî li ber pêşxistina berhemanîn û hunerdarkirinê emaneya Sûriye li gel civakê kar bo rûbirûbûna astengiyên navxweyî dike. Di encam de ji ber ku gula Şamî bandorek wê ya zêde li ser civakê û dab û nêrîtan heye di sala 2019 de ket lîsteya UNESCOyê. Li Sûriyê bax û çewlikên gula Şamî li parêzgeha gundewarê Şamê û bi taybet navçeya Nebekê li ser rûberê 300 hektaran û li Goteya Rojhilat 2 hektar û lê navçeya Tel hektar û nîvek tê çandin. Nêzîka 307 cotkaran li wan kar dikin. Salane nêzîkî 6 ton gula Şamî berhem tînin.